Piştî rêjeya tûşbûyên koronayê li parêzgeha Dihukê zêde bûn, jora operasyonên berhingarbûna koronayê li Dihukê çendîn biryarên nû derkirin. Li ser wan rênmayan, Rêveberiya Trafîkî li Dihukê rojane mefreza didan ji bo pêgêriya şofêra û wan kesên digel şofêra siwar dibin. Belê wek ku diyar e wekî te jî amaje pê kir li van amarê bilindên vayrûsê korona li parêzgeha Dihukê bi şêweyekî giştî ku yekî ji wan biryara ew bûye ku pêtiviya li ser şofêr û ew sernişînê di nava trombêlê de pêgiriyeke temam bi wan rêmayên tenduristî biketin. Ji bo vê çendê jî ku du rojên derbasbûyî de rêveberiya hatinûçûnê bi hemî karmendên xwe ve hem meydanî hem layenê ragihandinê hişdariya hemî şofêra kiriye ku bi girêdana mask û kemama hem da giyanê xwe parêzin ji evî vayrûsê kuje ku hem jî da tûşî sizayên madî nebîn. Piştî rêveberiya hatinûçûnê mefreze dane ji bo hindê ku şofêr pêgîriyê bi rênmayên tenduristî bike da bizanî ka şofêr çend pêgîriyê bi tenduristiyê dikin. Mamosta tu yê baş î? Çend girîng e ev rûke şofêr pêgîriyê bi rênmayên tenduristî? Wellahî gelek baş e. Xweş şol e û em spasiya mirorê jî dikin û hikûmetê dikin. Gelek xweş şol e ev e. Pêgîriyê em dikin duristî lazim e em bikin bo siheta am e. Tu yê baş î? Ser serên bira, ser çavên min gelek Çend xêr e. girîng e hîn tarîkar bin ji bo hindê ku ev vayrûse gelek zêde nebît û ew dî bikin. Hîn çend pêgîriyê bi rênma dikin? Pêşeyekî bi xêr hatin ser çava. Wellahî gelek baş e ev e. Dê ye parastin ji hemî nexweşiya û hema ji wekî dî jî kombîn çênebin baş e. Ev kombîne balan e rastî. Wekî dî jî panê nefer in. Gel te siyar bû wek wek muwatinek. Belê. Dê çi bêjî? Xwedê ez dê bijmê kemama xwe bikê û wekî dî jî rastî miror piçekî ew ê diya me dikin îsaaca me. Bo çî? Çimkî nefer tu neşê li gel dirêj key. Tu li gele dirêj key çê dibe tu xwe li te bide. Xwedê neferê heye wisa. Heger êkî negirê da dê siyar key? Ne wala siyar nakem bes bira dê li ê 50 teksiyê diyê li piş min. Baş î? Baş ser çavê di mamê ezîz. Çend giring e ev roke em hemî pêgîr bîn û harîkar bîn ku ev vayrûse gelek bijare. Wellahî em çendê alîkar bin ji hevdû re gelekî baş e. Em çendê weke dibêjim xizmetê ji hevdû re bikin. Asayîş be, mirûr be evê xizmetê bo me dikin, bo kemamê, bo parastinê, bo cemaetê gelekî baş e. 24 demjimêrên borî de li parêzgeha Duhok 361 kes bi vayrûsê koronayê hatin tomarkirin û du nexweşan canê xwe ji dest da. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.